ji destpêka qeyrana Sûriyayê de Kurd aliyekî serekî bûn di xwepêşandan û livlivîna şoreşgerî de. û paş re biryarderekî giring bûn di opozisyona siyasî de, çi di Encûmena Niştimaniya Sûrî de û çi di îtilafê de mebest en kesê û çi di desteya Hevreziya Niştimanî de mebest PYD. Ji bilî hemû aliyan Kurda dikarî bûn deverên xwe biparêzin ji şer û pevçûnan û dorpêçanê û wêrana ku artêşa Sûriyayê pê radibe lê deverên din li seranserî welat. Erê Kurd bi her du aliyên xwe serekî ve nebûn yek helwêst di danûstandinê de bi krîza Sûriyayê re lê ewan karî bûn hemahengiyê durist bikin di nava xwe de ku bibe kêmtirîn ast ji hevlêkirinê re da ku karibin bi guhertinên xwecihî û navxweyî û navherêmî û navdewletî re bidû bistînin. û wisa gelek damûdezgeh û saziyên siyasî li dar xistin carayekê di dîroka Rojavayê Kurdistanê de û bi xurtî xwe sepandin ser opozisyona Sûrî û siyaset û biryara navdewletî. Wisa sîstemekî siyasî nûjen û berbiçav anîn ser coğrafyaya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyayê bi tevayî. Dema ku sê kanton li Rojavayê Kurdistanê ragihandin, Cezîrê, Kobanê, Efrîn, da ku karibin deverên xwe birêve bibin û milletê xwe biparêzin ji destê werdanan û şêl û bêla ku li Sûriyayê rû daye. Tevne razîbûna gelek aliyên nejatperest di opozisyonê de. Ev serkeftinên siyasî ji Kurd û tevgera siyasiya rizgarîxwaza Kurdî re li Rojavayê Kurdistanê hişt gona hez û dijminên wan fermanê bidin Daişê ku ew ê ezmonê û projeyê ji nav bibin li gorî çavdêr û pisporan. û di vê derbarê de Kobanê bû kevirê hevsûkirina îradeya Kurdî hemberî êrîşa rêxistina Daişê. Gotê de Kurda mezintirîn serkeftin bi dest ve anîn bi qehremanî û azayetiya YPG û pêşmerge. û piştgiriya hevpeymaniya navdewletî. Wisa Kobanê li hemû cîhanê bû sumbulê berxwedanê û xweragiriyê û serkeftinê dijî tîrorê. û Kurd û Rojavayê Kurdistanê û sîstemê rêveberiya xweserî li kantonan bûn cihê rêz û qedergiraniyê li cem Emerîka û dewletên Ewropî ku diplomasiyeta Kurdî rolekî xwe mezin hebû di wê derbarê de. û ew ezmon parast ji dest tomet û çavnebariya dewletên derdorê û hêzên şovînî ji alîkî ve û ji alîkî din ve bûn cihê behweriyê li cem Emerîka ji bona palpiştî û parastinê û dana çekan wekû aliyekî serekî di şerê dijî terorê de li rojhelata navîn û wekû cext li ser ew ê serkeftina leşkerî rêveberiya xweserî serkeftineke siyasî jî bi dest ve anî dema ku helbijartinên şaredariyan li kantona Cezîrê pêk anîn da ku ji hemû aliyan re bide xuyanê ku Kurd dîmokrat xwazin li gorî serkirdeyê tevdemê van rojê dawî. Lolo Xan Rûdaw.